Dem baş e temaşevanên Televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr, rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî Rêzdar Cîhana. Mijara xeleka bernameya me îro wê li ser danasîna êzdayetiyê di navbera mîsolojiya û baweriyên olî de. Xelekek bi taybet li ser ola êzdayetiyê û hem jî nasnameya êzdayetiyê, bandora nerîn û baweriyên êzdayetiyê li ser civaka êzdî û ta kija radeyê ew cejnên wan ê pîroz ku têwir û ew pêwendiyê wan ên civakî di dirêjahiya dîrokê de parastin tevî ku gelek qirkirin û fermanên dijwar ku dijî gelê Kurd ê Êzidî bi ser we dihat. Ji xwe di vê xeleka bi taybet de wê mamosta Nesîm Şemo mêvanê me ye. Mamosta tu bi xêr hatî. Gelek spas nav xêrê de bûm. Gelek kêfxweş bûm ku îro ez mêvanê we ma. Gelekî em jî dilxweş bi hatina te. Mamosta destpêkê de bi rastî jî tevî ku ev rewşa wek em bêjin rewşa têqedî di cîhanê de belav bûye jî lê car carna jî hîn em li rastî hinan tên nizan ola êzdayetiyê çi ye? Wek wek nasnama, wek danasînek êzdayetî çi ye? Belê. Ola Êzidî oleke yek xwedayî ye. Yek ji keventirîn olên Rojhilata Navîn. Ango cihê di Rojhilata Navîn de taybet jî di Mezopotamyê de cih digire. Oleka behoyayî bi yek xwedayê tê. Oleka behoyayî bi Tawusî Melek tê. Tawusî Melek ewa ê ku ji nûra Xwedê Yekemîn nûr ji nûra Xwedê çêbûyî Tawusî Melek e. Ew Tawusî Melek bi hoye me îzet serokê milyaketa ye. Ew ew bi xwe rêveberiya vê dinyayê dike bi destûrê Xwedê. Em ê li ser weke dibêjê ew kesayetî bîsolojî ew Tawusê Melek em ê li ser wê lê em dixwazin wisa Tiştên hena bi taybet in giring in weke bêjî bingehîn in ku cudahiyê di navbera ola êzdayetiyê û olên ku di herêmê de hene. Belê. Niha ola êzdatî oleke rêxistinkirî ye. Hem ji warê civakî ve hem ji warê olî ve. Em bêjin ferzên ola êzîdî hene, ferzên em bêjin ferzên tarîqetê hene, ferzên şerîetê hene û derba xirqa. Ev her sê tişt ola êzdî rêxistin dike. Mesela em bêjin ola êzdî civaka ola êzdî rêxistin kiriye di sê çîna de. Bi erebî em bêjin sê tebeqa, sê çîna. Şêx in, pîr in, mirîd in. Ev her sê çîn heye ku erkekî wan î taybet heye. Got rabin li beramberî olê heman jî di beramberî civakê de. Û her çînek ji wan jî ji xwe erkê we heye. A tam bêguman. Dariye olî de. Lê gelek ca meselen me behsê kir te behsê kir ev rewşa ku niha em tê de derbas bikin gelek reşkirin li ser ola êzidî çêbû. Ewan gelek ca digotin ola êzidî rêxistinkî ye tebeqî ango yek tebeqek ji tebeqekê bilindtir a yan yek ji yekê beş na ev her sê çînê me êzidî ye li beramberî olê hemî wek hev in. Dema ku em bêjin ola êzidî olî ve wek hev alî civakî ve jî alî civakî ve rêzgirtinek heye. Mesela em bêjin alî civakî ve îro erkê şêx û pîre ne wek erkê mirîda ye. Erk bi ti ji wan tê xwestin. Em çawa bêjin kesên olî hêdî rêveberiya vê civakê dikin. Kesên hêdî nerîn didin civakê. Civakê perwerde kin li ser tiştên ku êzdatiyê pêş bixin, tiştên exlaqên civakî, exlaqên olî ewan pêş dixin. Navê wan şêx in, pîr in ew bêtir. Rabûna merasîmê dînî, rabûna ferzên civakî, rabûna ferzên olî ji wan tê xwestin. Gelek tiştên ji tebeqa mirî de nayê xwestin. Eva eva weke cudahiyek cîwaz e. Bêguman bêguman eva. Lê cim ana li ola îslamî bi xwe de jî heye meselen dibê şêx heye û fiqih heye û mela mela hene û mirîd hene eva jî. Ca na êma ev cudatir in ji wan cudatir in. Ev îro ev ew civaka me ku em behsê dikin ew rêxistina civaka me hêdîn ferzin li ser wan hene. Mesela em bêjin meseleyê zewacê di navbera her sê çîna de guneh e. Nabe şêx û pîr û mirîd ji hev bizewicin. Divê şêx ji şêxa bizewicin, pîr ji pîra bizewicin. Eynî wilo. Gelek geleka Ew bi xwe jî weke şûndarî ye, weke em bêjin wereset e yanî em bêjin erê şêx. Bêguman sulaleka safî dimîne, paqij dimîne. Gelek car digotin ku kêmbûna sedemên kêmbûna êzîdiya ku di vê demên ha de gom kêm bûna. Ku ev tezawuj nîze. Tezawuj na. Na ev qet nebûya sedemek jî ku hiştê êzdî kêm bû. Sedem wek êzdî çina bê ji xêrê em ê hatibûne dê bizewicin. Em ê niha hatibûne. Ev jî cîwazî ka. Em ê hatibûne wê dê. Ji ber ku pirsan ser cîwazî ev yek. Belê. Cîwaziya duyem ku şêx û pîr û Mirîd. Mirîd hene. Ew xwe jî hev nikare bizewice. Na heye ku ji tebeqa xwe çîna xwe bizewice. Min got sedemên gelek geleka behoyî kir mixabin hinê me êzdî jî gotin ku ku armanc jî çi bû mamoste wek rêxistina civaka ola êzîdî. Tenê rêxistin ku kayî bin baş behoyeke ku ne ji van çîna bo ne vê rêxistina ku civakê êzdî tê de hatiye rêxistin kirin ji xwe ev jî di serdemê ku Şîxadî dikare bi xêr de hatiye li nav ola êzdî ola êzdî nû kirin ji wê serdemî yani em kare bên salê 1160 heta vê gavê de ola ola êzdî hatiye rêxistin ji vî aliyê. Ev nebûye sedema ku ola êzdî kêm bûne. Ê ku hiştiye ku bê sedem ola êzdî ew nerînên çewtî xerab ku li ser êzdî hatî kirin bûna sedem ku hêdî ferman li ser êzdî çi bûn hiştina ku ola êzdî kêm bibe. Yani yani gelek cara gelek cara min dîrok we jî xwendiye û belkî temaşevana jî gelek xwendiye. Timî sedemên ku ferman ser êzdî çi bûn beyî wê wê fetwe derxistibûna, olê êzdî reş kiribûna, nerînên xerab ser wan gotibûna, paşî wê ferman helal kiribûna ji xwe re gotin ferman ser êzdî çêbûye. Ola êzdî cewaziya wê ew e ku hêdî însanê êzîdî divê dê û bav êzdî bê heta zav êzdî derkeve. Erbanek jî bo xwîna zelal bimîne, paqij bimîne, xwîna em cînatê paqij parzunkirî bimîne. Belê. Ya dijî ola êzdî tenê perestgehaka wê pîroz di dinyayê de hene. Nabên dibit perestgeh. Lalişa Nûranî yê ku niha li Başûrê Kurdistanê girêdayî qeza girêdayî muhafaza Duhokê de girêdayî qeza Şêxan 12 kîlometre dûrî qeza Şêxan ew perestgeha pîroz ya êzdî ye. Ciwaziya wê ji olê din te kerem kir te dixwest wê bigihêje wê dijî. Êzdatiyê de êzdatiyê de cema mezargeh hene. Nîşangeh hene, silavgeh hene. Ev ji bilî perestgeha Lalişa Pîroz ew tenê cihê Lalişa Pîroz cihê em bêjin cihê navendka ola êzdî ya sereke cîhanê de tê de rêwesmên olî tê de têne gerand tê de merasîmên olî cejn tê de gerand ava kahniya spî heye ya ku ferz e li ser her însanekî êzdî carekê di jiyana xwe de bi ava kaniya spî bê muhirkirin. Muhirkirin cem e jî ev tiştekî em bêjin hevbeş e navbera me û ola xiristiyan de em ew bêjin temîd. Em bêjin de muhirkirin. Muhirkirin bi erebî de tê wateya wê inu el tebarek. Ferz e li ser însanekî êzdî ku hêdî sal jiyana xwe de carekê heye bê muhirkirin. A. Ew ava spî xwe pê bişo. Ava kaniya spî tenê av em bêjin serî dakî taban ew karekî pîroz ew ji wek mezargehek Di nava lalişa Nûranî de tê naskirin. Serderiyê wê hene, em bêjin mûcêwe. Wî çaxî bi destê wê însanê êzdî tê helalkirin. Êm wek şexs di 27 saliya xwe de caya yekemîn ez çûm perestgeha laliş min li wê dê xwe mohr kir. Ew ew dema ku kesê ku nêzîkî wê dê bin kayî bin herin piştî çilrojiya zarokê dikarin hen wê dê zarokê xwe mohr bikin. Ew cem meseleyê sedema demê jin dewleta Sûrî û Iraqê demakê hebûn sînor zehmet bû gomkayîn tê re derbas in me nikayîbûne xwe. Ya dijî me behsa mezargeha û silavgeha wan kirin. Di Lalişa Noranî 365 mezargehê Êzdî hene, yê xas û babçakê Êzdiya de. Xas û babçakê Êzdiya em yanî di Islam xas û babçak. Xas û babçak. Xas û babçak. Ew tê wateya cem Xiristiyan dibêjê el di İslamê de dibêjinê de el ewliyah Allah salihîn. Em bêjin qencê Xwedê. Di Xiristiyanê de dibêjinê de Eynî ew jî gotinek wilo tê gotin bêjin Mar Georges yan jî El Qeddîsîn bêhte gotin Qeddîsîn bêjin wan tê naskirin. Ev ji bilî perestgeha pîroz ew xas û babçakê me çûne kujan deverê li kujan deverê ziyaret bûne yan li kujan deverê xweşikandina yan li kujan deverê dahir bûna wê dê bûye mezargeh. Mesela niha em bêjin mezargehê Êzdiya ji çiyayê Bagokê bigire heta çiyayê Şingalê heta di Rojava de heta Efrînê heme mezargehê Êzdiya hene. Lê ew mezargeh ne ji ber xwe ve çêbûne, ne insana wilo çêbêt yanî taybetmendiya me û civakê me yê din olê me yê din ne di İslamê de her devereka ku civaka İslamî tê de hebin camîk jê re tê avakirin. Devereka ku ku Xiristiyan tê de hebin Kenîsek ji wan tê Êzatî de ev tişt nîne. Tenê laliş. Tenê laliş heye. Zêdeyî wilo deverên ku êzdî em bêjin xas û babçakê ma lê derketin wî şaxê em dikin mezargeh. Meselen em bêjin li Efrînê. Mezargeh ew ew mezargehê xas û babçaka ew dişin cem wan yanî li mêjkirin dibê. Tenê ji bo em lê lê ziyaretî bin lê ziyaretî bin di wî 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 wan mezargeha de em bêjin nîşanên êzdiya lê hene em bêjin tiştên êzdî pîroz em bêjin wek berat tê de heye berat jî ew jî Ji ax û ava laliş tê çêkirin, tinha ew berat her malekî êzdî beratê de heye. Berak. Berat. Berat. Berat her malekî êzdî divê berat tê de hebê. Ew berat got mala te de bê wego dema tu lê ziyaretî bê wego tu ji lalişê ziyaretî. Ji ber ku di lalişa Nûranî de şikefteke taybet heye. Axa wê spî ya. Ew şikeft dibêjin şikefta berat e. Tenê La berat ji wê axê tê çêbin. Ew şikestiyên lalişê. Êzatiyê de jî kesin hene em bêjin şikestî. Şikestî ango êgo jiyana xwe terxan kir, jiyana xwe dişkandî, xweşî û dinyayê şikandî tenê ji bo xizmeta olî paşê êdî meseleyê zewacê li xwe heram kiriye nazewicin. Çi jin bê çi mêr be. Cem xiristiyan jî heye. Cem xiristiyan jî heye. Qesîs ew yan ji wan dibêjin keşe. Ew em bêjin şikestî. Hem ji cema jin jî hene û zilam jî hene. Ew şikestiyê lalişa Nûranî li gel Bavê Şêxî Êzîdiya li gel bavê Çawîş em bêjin civata ruhanî Êzîdî derbasî wê şikeftê dibin. Wê axê tînin paşî tînin bi ava kehniya spî ya ku cihê mohrkirina êsanê Êzîdiya distirêhin paşî yê ku bistirêhê jî divê şikestî bê ango ne nezewicî bê. Dikin goveyê piçûçik û din her insanekî êzîdî lê ziyaret. Waya nebê reng ji rengê mîtolojiya waya. Eynî eynî ev ew e ev ew e mîtolojiya êzîdî behweya me hêdî ew axa ax û ava lalişê cema di mala me de ye. Dema ku ez duaya xwe bikim ji xwe te kerem kir jî got insanê êzîdî roj em bijîn roj ango em bijîn tavik. Ana ev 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 çîroka weke bijîm bandora mesolojî ser ola êzîdîtiyê belkî te ji min re got ku mijarek berfireh e belkî em karibin xelekek bi taybet li ser çêbikin. Baş te ya. Belê. De baş em ê vêna bihên ji vê xelekê re. Em behsa rojê bikin roj di êzdatî de em bijîn nûra Xwedê li ser erdê ye. Ango bê rojê jiyan nabe li ser erdê. Yani her roj hefteyekê dernekeve. Gelo insan û giyanewar gelo şîntayî ango xweza wê kayî wê berdewam bike namîne. Roj îro qubla mêrê êzîdî ye. Dema wextê ez dua xwe sibehê roj nû hiltê ez berê xwe didim rojê. Dema roj çê ava dîsa ez berê xwe didim rojê. Yanî roj em bêjin qubla mêrê êzîdî ye dua xwe li ber Xwedê hêviyê xwe ji Xwedê gotin ku Kurdistan welatê rojê. Kurdistan digotin welatê rojê. Ji vê vê çîroka mîsolojî hatiye. Ya bibêjin ji nû roj nûran Xwedê. Belê. Uca insanê êzî dema ku dua xwe bike berê xwe didê rojê. Wî çaxî divê xwe pak û temzî temîz bike, wî çaxî wî divê dilê xwe safî bike, destpêkê divê dilê xwe safî bike. Yanî taybet jî wextê insan derbasî geliyê laliş bê, wextê tu çê perestgeha laliş tu hayê ziyaretî bike yan tu hayê heca xwe bike, Dibêjin divê di dilê xwe safî bike bey te derbasî lalişê bey got xwe paqij bike. Dilê xwe paqij bey got kayî bê te te xwe ava ke. A yanî êzatî de bihtir oleka ruhaniya. Yani a em ê xwe yani wextê em bêjin wextê em bêjin insanê ruhanî çawa ew mezargehê ma silavgehê ma nîşangehê ma ne cihê ku ez hem dua xwe tê de ji ber ku tu gihayî ser wê û pirsa piştre dû vir ew e. Belê. Yani bi rastî jî ana gelek cara tê gotin dibê ola ezdayetî yanî bêhtirî nêzîkî giyanê gerdûnî ye bêhtirîn ji wê ew rêxistinên û ka dibêjin nizmê ê dînî wek olên klasîk ew olên belê. Selemayê çi ana te jî xwe. Yanî oleke ruhanî niha di êzdatiyê de Çima ruhanî ye, çima wilo giyanî ye? Di êzdatî de pêxember nîne di ma êzdatî de. Îro em bijîn têkiliya di navbera insanê êzdî û xwedayî de vekiriye. Yani bê wasite mubaşere. Dema wextê ez dua xwe bikim divê ez cihekî veşartî dua xwe bikim. Meselen cihekî veşartî, cihekî pakî temyîz bê, tu berê xwe bidê rojê tu dua xwe bikê. Ev duayên em bêjin wextê tu duaya sibehê duaya êvayê bikê. Wekî din duayê din hene cema êzatiye duayên dibêjin tu duayekê ji bo xêrekê bikê, duayekê ji bo tu seferek hebê, duayekê ji bo çareseriyê hebê, duayekê ji bo meselen daxwazeka te hebê. Wî çaxî tê berê xwe bidê nîşanê xwe berate xwe di mala xwe de. A ew wî şexî divê tu bi tena xwe bê bi dua xwe bike. Ana sedema ku ku ruhanî ye ji ber ku pêxemberê wan nebû ya em bibêjin. Na em bêjin ruhanî be ku tu tu mubaşir tu bi xwedayê xwe ve girêdayî. Yanî nû tê navbera te û xwedayê de ti kes nîne ku hêdî tu bêjî de tu dua xwe tu mubaşir dua wextê ez berê xwe didim rojê ne ku ez îbadeta rojê dikim. Tê wê wateyê ku em bibêjin anha weke damezrênerê olê Ola Êzdayetiyê tune ye. Weke bibêjin weke rîsala pêxember Muhammed ku ew pêxemberê Xwedê bû û nameya nameya xwe anî yanî ew sêdeyê weke dibêjî Mesîh wisa lê Êzdayetiyê wilo ev çawa em bêjin ev perwerdehiyê û ev tealîm û ev danasîna vê olê rêz û Rêçikên weke dibêjê nimêjkirinê kesek bû ji xwe ve hat ew çawa bû? Niha ez ê mijara ya dua êzatiyê de dawî bikim. Me got di êzatiyê de heya insanekî êzî di mala xwe de dua xwe dike. Dua wextê ku tu duayê xwe ferz bike li êzatiyê tu di mala xwe de dike. Ne li mezargeha. Niha di îslamê de duaya meselen nimêj hene nimêjê cemaî hene. Cemaî hene. Îzatî de nabê mesela çi mezargeh bî jî nabê lê tu dua xwe bikê. Me got heta avakirina mezargeha jî bi ti awayî nayê qebûlkirin. Dema tu bêjî wela îyo komeke êzîdiya cihekî de hene zî mezargehekî ciwan ava ku nabê. Ji ber ku çi deve deveyeka ku sir û batin lê nebe nabê bikê bikê mezargeh. Ew çawa lê nebê? Sir û batin ango keramet lê de dernekeve. Ango xas û babçakî me lê dahir nebû yan li wê dê ziyaretî. Niha gelek mezargehê me hene xas û babçakî me çû li wê dê rûniştiya. Çû li wê dê li wê dê yanî gelek cara li wê dê rûniştiya ew da ew de bûye cihê pîroz. Bû cihekî pîroz. Wêca bihtir jî meseleyê mezargeha cem e nabê her kes mezargehekî ji xwe re ava bike. Tu bêjê ew mezargehên xelas ez ê ji êzdiya re ava bikim îro ji nayê xwestin ji me. Weke ana weke li cem mesela bêjin diyana misilmantî ya mesîhîtiyê mesela Her taxekê dixwazin camîkê. Na ev îzatî de ev tiştê halo nîne cem di îzatî de. Ya dijî bihtir jî meselê te kerem ke got jî meselê ê ê ruhaniyetê di îzatî de ev e ruhaniyetê de me ev e got insanê êzdî hêdî kayî bê têkilî xwe neve xwedayê xwe vekirî bê bêje hêdî daxwazê xwe bike hêviyê xwe bike. Ez bijim pirsa te ev bûne yan jî min a A ya dijî ola êzdî û derketina wê. Ana gerek qerwalkirin weke dibêje ew û tiştê wilo şae ser êzdiya ew gelek in. Dikare bê wê tiştê wilo sarakat bibêjî ser. Ebê bêjin jî te te behs kir ola êzdî çawa derketiye holê. Niha ola êzdî oleke xwezayî ye. Oleke bi xwezayê ve girêdaye. Rêzgirtina ola êzîdî Wek însanê êzî yek jê divê rêzgirtina wî û aşîtî di navbera wî û însanê êzî de hebe. Rêzgirtin û aşîtî di navbera wî û kesên olên di de hebe. Heman wextê jî eynî aşîtî bi xwezayê ve be. Yanî îro dema wextê ez tedayê li xwezayê bikim wî çaxê ez ne li gorî pîvanên rêwesmê olê xwe yî ango ferzê olê xwe a guneheke geleke mezin got tedayê li xwezayê bikim. Min got na min got ax û ava laliş. Axa û ava ji xwezayê ye. Tiştê herî pîroz di êzdatî de berate piştî lalişa Nûranî. Îro em li wê ziyaretî bin. Di lalişa Nûranî de û di gelek cihê êzdiyê de hene darê miraza hene. Dareka şîn bûye yan li ber mezargehekî yan li ber xasek û babçakekî çêbûye yan li devereke pîroz çêbûye. Hêdî ew bêjin dara miraza wî çaxî te hêviyê xwe bi wê dayê vekê Yanî ew da gelek car dibê bê bê wesîtek navbera te û guhêviyê te pêk bîne. Ola êzdî oleke xwezayî di gelek qonaxa we derbas bûne. Yek jê qonaxên ku dema wextê ku em bijin hêmanên xwezayê yan jî diyanderdên xwezayê ew ew Enasir tebîa yan jî dewahir tebîiye gelekî pîroz dîtin. Mesela niha li cem me destpêka ola êzdiyê kiş qonaxan jî her tiştekî di xwezayê de xwedana xwedawandek jê re çêbû. Ne xweda, xwedawand. Mesela xwedawandê rojê, xwedawandê ê ê heyvê, xwedawandê ê tavê, ê baranê. Her. Her tiştek di xwezayê de xwedawa dikî wê yanî heta yê avê jî hebû. Ewan êzatî wî çaxê heta ev qonaxa mirovahiyê de ev destpêka qonaxa a destpêk paşî go go çêbûn hêdî mesela yek xwedayî hatin naskirin hêdî yek xweda naskirin go yek xweda heye paşî hêdî dihêlin go êzatî xwe pê vegirêdê ev qonax bûn qonaxê sereke hêdî go behweyî bi yek xwedayî hat paşî qonaxa hatin qonaxa nûkirina ola êzîdî. Nûjenkirin em bêjin ne afirandin nûjenkirin a li ser destê şîx a yanî tecdîd em bêjin li ser destê şîxadî bû di karê bixê bû gotina adî jî ew xwe jî em bêjin navek ji navê Xwedê ye. Wextê em bêjin şîxadî cara dibê ewde yanî ew dikin wek em ê wan behs bikin wextê ew tiştên go nerînin şaş jî çewt li ser êzdiyek em ê wan re behsê bikin. Em bêjin dema gelek cara di xewlê me de hest adî. Siyadî ango siha Xwedê, adî navek ji navê Xwedê ye. Siya adî ango siha Xwedê. Di êzdatiyê de cema heye bêjin tecelî ruh Allah fîl êzidî. Ji bo temaşevan zanibin. Belê. Yanî ew ne ewde ye. Na na tiştekî wan û îslametî ye. Adî. Adî. Navek ji navê Xwedê. Navek ji navê Xwedê wextê bêjin şiyadî siyadî ango siha adî ango siha Xwedê. Bir siha Xwedê. A belê. Belê. Ew jî wî çaxî wî me got niha ew çînên got êzidî a paşî wî rêxistinkirina ola êzidî çêkin şîxadî bi xwe êzidî bû. Te got ne bêjin Udey bin û Musafir rast e belkî paşnavê Musafir a. Hina gotin go ji devenî din a hina gon ereb e hina hina. Ew bapîrê wî ji ber fermana ji li Lalişa Nuranî ji Mezopotamya em bêjin baz dabû ji ber fermana berê xwe dabû hingî em gotin Şam. Bajarê Şamê ango hingî Şam me got çi bû? Lubnan û Sûrî û Filistîn bû. Berê xwe dabûn Libnan mabûn. Welatê Şamê a. Welatê Şamê li wê. Urdun jî nav de bû. Urdun jî eynî nav de bû. Li wê dê li Baalbek mabûn. Paşî bapîrê wî, bavê wî çêbû heta ew çêbû heta 40 saliya xwe de sir û keramet gihanê de heta hêdî kayîbû kayîbû paşî dîsa bizivirê Lalişa Nûranî Lalişa Nûranî hêdî civaka Êzdî rêxistin kir heta ku kayî bû vê kêliyeke ku îro em tê de bibînin. Gotin Yani cudahî wisa hebû berî berî Şêx Adî. Yani aliyê olî de aliyê rêxistina civakê de piştin hebûn. Heta gelek caran jî meseleyê zewacê ne wek niha em bêjin hebûn. Asêtir bû belkî. Ez belkî na ne asêtir bû niha niha asêtir e. Te kerem kir behsa neyînên çewt li ser Êzdî. Yani yek jê dibêjin Êzdî Xwedê naparêzin. Êzdî Xwedê nas nakin. Êzdî rojê îbadet dikin. Îme cema roj nûra Xwedê ya. Berê xwe didin rojê qubleta însanê Êzdî meselen çawa Mekka cihekî pîroz e cem misilmantiyê kirina qubla îro cema Êzdiya roj nûra Xwedê ye. Gelek cara me bi Yezîd bûn û Muayetê digirê didin. Belê. Di ola Êzdî de ango zimanê kurmancî de Êzîd, Padşa, Ezda, Xweda hemû navê Xwedê ne. Dema wextê ez bêjim ez Êzîdî me ango Êzîd Ezda me. Êzîd kê navek ji navê Xwedê ye. Ez Ezdayî me. Ez Ezdayî me belê. Yanî Xwedê Ezda me. Padşa, Ezdan, Xweda ev hemû navê xwe. Ti zimana de min nedîtiya nav û wate bi hev re tên. Yanî Xweda yanî bi erebî em bêjin elezî xeleqe nefsehu bî nefsa. Wî Xweda ye. Xwedê Ezda me, wî Ezda me. Em ne ser navê Yezîd bin Muawiya nego em jî aciz e nego em ya dijî dibêjin êzdî milyaketkî şer ceman heye milyaketkî go ji bin bendora Xwedê de ketî şermezarkirin ji aliyê Xweda ve û ji aliyê Ti kes wî nehebînî êzîdî wî hebînin. Ev cema nîne de em tenê em bêjin yek Xweda heye em tenê ji wî Xwedayê re îbadet dikin. Pirsekê wisa Te behsa wê mesela firiştê he melayketê he kir. Bo çi ji navê wî azibûn heye? Dema ku navek wî li gor misilmanan nav lê kiriye, çima ku tê gotin û azibûn jî çêbû? Niha jê acizbûn em ne jê neaciz me got tiştekî me pê ve nîne. Lê acizbûna me çi ye em wî çaxî belkî ji ber ku bo ve girêdane ji Na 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 yek ji te te eleqetê me jê ne têkilî me pê ve nîne em ne di ola êzidî di behoyiya ola êzidî Wek milyaketekî şer ceme nîne. Tenê yek xweda heye. Belê. A. Ya dijî, di goyî behoyiya êzdatiyê de yekî ku dibêje milyaket bê însan im ku ji bin kontrol ango bandora Xwedê derket wê ceme nîne. Em behoyiya min vî tiştî jî nayê. Dema wextê gelek caya bêjin û û nizam. Misyoloca ye. A a. Em em wek Êzîdî dema wextê bêjin milyaketek heye û ji bin kontrola Xwedê derketiye wê dinyayê xera bike û insanê beyî dê rê şaş. Ew serkirdeyê şapêla şer e di dinyayê de. Ev êzdatiyê bi xwe de em bêjin ev ev şerîkekî ji Xwedê çêke. Em ji bewlê aciz in. Lê wê ca gelek cara êzdî jî ketine bin bandorê vî tiştî hêlin ku şaş bibin û bikevin bin bandorê de û xwe aciz bikin û gelek cara dibêjin. Lê di rastiya wê de me wek Êzîdî ev tiştê halo di behwayê me de nina. Yek ne ji dû ne ji nêzî. Tê heke di behwayê nîdê de hebin wî çaxî ev ev tiştekî dina ev ne girêdayî me Êzîdiya ye. Belê mamosta em ê werin weke dibêjî tewera xwe a duyem ew alogira weke dibêjî a duyem a li ser rêûresm û cejnên Êzîdiya bi rastî tiştek wisa rêûresmê Êzîdiya ew cejnê wan Çiqas in hejmara wan, bandora wa ya herî giring weke di pêşî pirsayî da kija radeyê rola wa di aliyê parastina têwir û ziman û perwerdeyên olî parastin ê ola êzdî ye. Niha min got ola êzdî oleka xwezayî ne. Ango bi xwezayê ve girêdaye. Ango bi xwezayê ve bûye yek. Nikeye xwe ji xwezayê cuda bike. Tenha îro insanekî êzdî tê wî ji welatê wî dûr bixê, taybet jî dema koçberî çêbê, ez nabêjim ew insanê êzdî dûrî ola xwe kevê, lekin dûrî xwezaya xwe kevê, ew xwezaya ku êzdatî li ser hatiye avakirin pê re jiyan kiriye. Oleke xwezayî çawa ango bi xwezayê re jiyan dike. Oleke xwezayî çawa ango çi guhertineke di xwezayê de çêbê. Girêdanek kul gerdûnî ew giyanî heye di navbera wan. Gelekî jî. Girêdaneke min got na, min got insanê êzî divê bi xwezayê ve aşitîxwaz bê. Ne tenê bi xwe û mirovatiyê, xwezayê ve yani ku teadê negihînê xwezayê. Her guhertineke di xwezayê de çêbe insanê êzî dike cejn. Yani di dema çilê zivistanê. Gelek cara mamoste bibûra gelek cara va weke bijî Kurdên êzîdî ketine bin fişara de û ji welatê xwe bar kir. Yani ana mesela dibêjin Rojavayê Kurdistanê tê çêwa gundê êzîdiyan Var e. Belkî malek di mal. Ev xwe li seraserî Rojava wisa çêbû. Belê. Lê belkî ku ji beriya Êzdiyan berî a a a ê di çêbû. Ev tiştî wisa hebû netîca sedema wê çi bû? Sedem gelek ca belkî sedem siyasî bin. Gelkî sedem rewşa ku Swîd beyî 2011 têr dest ew serjimêriya yan bêjin ew Bêguman. Sa 62 da bêguman gelek hebû. Yanî Hîzam bil Arabî ew bandorayê hebû. Yanî ez gundê min de na em gundekî de na gundek îro dewlet hat yek jê nasname ji min stand yek jê erdê min ji min stand yek jê ez bê mafê olî tu dan pêdanê bi ola min nekir tu mafê minî çandî neda min tu mafê minî olî neda min tu mafê minî siyasî neda min. Ev nehêdî gelek sedem çêbûn hişt insanê êzdî koçber bûn. Rastî ew gundê we ez çûmê de yanî heta bênderê we yanî ew erdê li bêndera hemû dana wan mexmûrî. Yanî ew zordestî bû, zilm bû li me hat kirin. Mecbûr bû insanê êzdî koçber bû. Mecbûr insanê êzdî wek hemî kurdên li Rojava jî. Mamosta min pirsa xwe a sereke ser ser cejnan baxin. Û li hinekî puxte ser cejnê sereke rola wa di aliyê parastina têwir û û qet bêjî ew dibêjî wan tiştê wê pîroz şaneyê wan pîroz. Min got xwezayiya xwezayê ve girêdayî her guhertineke di xwezayê de em dikin cejn. Em bêjin cejna çilê zivistanê. Dema gosarma bi dawî dibê em dikin cejn. Di dawiya zivistanê. Dawiya gosarma dijwar bi dawî dibê em dikin cejn. Cejna çilê zivistanê cejneke sereke di êzatî hem êzdî hemê pê pîroz dikin. Cejna çilê havînê eynî wilo. Cejna sersala êzîdiya ango cejna afirandina dinyayê gerdûnê. A herî sereke. Cejn hemî sereke ne, cem hemî pîroz in jî. Cejna afirandina. Wisa demsalî hene û salen ne hene. Yani biz te got ana havînî dema ku havîn dawî bê zivistanî. Zivistan serma û germ dawî bê. Cejna çarşembe serê Nîsanê ango cejna sersalê dibêjin cana cejna afirandina kinyatê. Ango di vê cejnê de di vê rojê de dinya hatiye avakirin. Bey wê bi hefteyekî yek ji nîşanên me êzîdiya nîşan ango sembolê me pîroz basimbar. Basimbar ji di rengê sor û spî li hev badayîna. Ango bey bey cejna çarşembe serê Nîsanê bi hefteyekê. Însanê êzdî basimbar kin destê xwe. Wateya wê çi ye? Wateya cara yekemîn ku xwîn û giyan ango ruh ketiye qalibê Adem de. Em dikin destê xwe piştî heftîkê de paşê dibê cejna afirandina kinyatê ku dinya. Di wê behoya me de, di wê cejnê de Tawisî Melek paya bêt erdê, erd pê xemilê. Tu dibînê Nîsanê de erd pê xemilê xweza bi rengê xwe yî herî ciwan tê diyakirin, tê dekevê xuya dikê. Em dikin cejn. Ew cejn jî jî meha Nîsanê bi giştî cem e Êzdiya pîroz e. Yanî meha Nîsanê wek bûka salê tê tê naskirin di Êzatê. Heta jî divê divê rêzgirtina ji bo xwezayê ji bo wê Nîsanê însanê Êzdî di meha Nîsanê de zewac na guneha ye. Ti kes xwe nake bûk. Yanî keş bêje wek bijin bûk heye. Bêje bûka salê heye nabe ti kes bêje Nîsan ti kesî di ser xwe qebûl nake bike bûk. Cejna çarşemba serê Nîsanê. Cema cejn heye cejna xilmetê. Cejna xilmetê cejna destpêka paleyiyê ku hêdî berhem hatiye çandin ew berhem gihişte ku tu hêdî berhemê xwe bixwê em bijin cejna xilmetê ew jî îna çûyî bû me pê pîroz kir yanî tê bavê min gelek cara bêje dibêje ew cejn heta ku me cejna xwe pîroz neke me naçû devê dexla ve nake. A cejna xilmetê ango tu xilmetê ji erdê ji xwezayê dike ji erdê dike. Heye cema cejna xidilyas Cejna Xidlês dema dawiya çandiniyê gon tihê çandiniyê xelas dike a payîzê de ya ew cejn jî te te dawiya payîzê te jî tê baranê meha nîs meha sibatê de ya. Got biçînê tu berhem biçînê paşê êdî wê derkevê cejna Xidlês êdî tu berhemê xwe dixwê. Cema heye cejnika di jî em bêjin cejna rojiyên êzîd. Rojên? Rojiyên Êzîd, ew jî cejneke sê roj e însanê Êzdî rojî digirê, piştî wê roja çara dibê cejn. Cema cejn heye jî cejna Batizimî, Batizimî cejneke bi yek bi xas û babçakê me ve girêdaye, em bijinê de Pîrê Alî, dema ku Pîrê Alî dahir bûye di nav Êzîdiya de, me jî heftiyekî jê re dikiriye cejn. Heftiyeke seranser, ew jî cejneke gelekî dirêj e, heftiyekî ji yekşemê heta yekşemê dest pê dike, dewam dike. Rêwusmê wê gelek jî gelek hene lê yê sereketê de ew cejna Batsimiyê li gorî salnama rojhilatî salnama rojhilatî em bêjin ya şerqî divê ev cejna Batsimiyê bikeve her du sala de sala nû ya kevin de. A ew eynî di roja go go sal qulibê A mîladî yani rojhilatî rojhilatî ne mîladî û ne ne koçî ne hicr ne ne mîladî. Ew di roja ku sal qulibê resmeke taybet heye em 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 pîroz dikin. Ew jî em bêjin çira tê pêxistin. Çira kengî tê pêxistin? Dema ku sala kevin de ro çû ava tê çira pêxê. Ango ew çira wê pêxistî bimîne heta ku bikeve sala nû de. Yanî merasîma berdewamiya rojê berdewamiya nûra Xwedê li ser dinyayê. Berdewamiya nûra Xwedê ma em bijin agir jî wê nûra Xwedê be. Berdewamiya nûra Xwedê ser erdê. Ev rûrismê bijin li Şingalê û li Laleşa Pîroz û li seraserî cîhanê ye bibêjin deverê ku Êzidî tê de heye. Ta belkî Ermenistanê û li wan herêma cîhanê ew ji xwe her çar percê Kurdistanê li Ewropayê. Ev rûrism hemû di rojekê de ne hemû bi yek têvilî tune. Mesela bêjin weke carna li cema misilmana yek pênşemê dike eyd êdî roja çarşemê dike eyd. Êzatî de cejn hemî yek in. Yanî hemî di wext yek wextê de tên pîrozkirin. Tenê em bêjin cejna Batsimiyê, cejna Batsimiyê ne bi hemî êzdiya ve girêdayî, ne hemî êzdî pîroz kirin. Tenê em bêjin êla çêlka, êla ew jî çêlka ku bûn li Bakurê Kurdistanê em bêjin Quntara Çiyayê Bagokê. Herêmek bû digotin herêma çêlka ango wek federasyoneke êlan hatin, eşîran hatin. Çêlka eşîreka. Eşîreka mezin e gelek tê nav êlan gelek eşîr di nav de hene. Ewan pîroz dikir. Ew jî çima ne bi hev re dikin? Yek jî em bêjin pêşî torî dikin, piştre em em serxetî dikin, piştre çolî dikin. Ew jî gera ku pîrê alî li nav wan geriha ye. Yanî torê yek roja ewil e, roja duwem. Heftiyek pey heftiyek ye. Yanî li wê dê maye cihekî cara pêşî li wê dê heftiya di çûye cihê din çûye çolê paşê çûye torê yanî Yani bijî cejneka şopindar e yani weke bijî li gor şopê dimeşe. Li gorî gera ku pîr alî nav êzdiya gerhay li wê dê li wê dê hatiye pîrozkirin. Me got cejnê me bi rastî jî. Gelek rêwresmê cejna li Lalişa Nûranî tên gerandin. Gelek jî meselen cejna çarşembe serê Nîsanê êvara cejnê 365 find ango çira tên pêxistin nîşana destpêka sala nû e. Cejna em bêjin ya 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 çilê havînê Çirlistanê ew jî bi rêwresmî taybet li Lalişa Nûranî tê pîrozkirin. Cejnên dijî yê yê dinî civakî hene. Yanî em bêjin wek civaka Êzdî deveyê ku ji bilî perestgeha Lalişa pîroz, Êzdî li wê dê jî cejnê xwe pîroz dikin. Çawa piraniya wan cejna li ber mezargeha pîroz dikin. Mezargehek ku hebe. Bi rastî dem wisa gelek me re ma lê em ê hema tiştî herî giring ji xwe yek ser mîsyolojiya em ê wê nabên xelk bi taybet ew e. Mamoste aniha Tawusê Melek bi rastî jî nîşaneyekî navendî ye û herî bintara belkî êzdayetiyê li ser e. Bijin bingehek ji bingehên ola êzdayetî ye. Ka ve mesela min çawa karibin wisa vê kesayetiyê nîşane em nas bikin. Rola wî çi ye? Min got min got Tawusî Melek yekemîn nûr ji nû ji Xwedê derketiye. Yanî dema ku ku Xwedê nûr ji Milyaketek ji nûra xwe çêkiriya. Yani bêjin el nûr el ewel min Allah. Paşî ew ji nûra Tawusî Melek heft milyaketî din ji nûra wî çêbûne. Îzatî da bêjin Xweda yek Xweda ye, Tawusî Melek heft milyaket in. Ev yên em bêjin yên Şaxî ji nûra wî çêbûne. Wî her milyaket ku rola wî ola Êzdiya te heye heman wextê jî li erdê jî heye û li ser axirtê jî heye. Tawusî Melek ew e ê ku rêberiya rêveberiya dinyayê dike bi destûrê Xwedê. Yani ne ne tenê dibêjin bê rola Mesela aliyê şer de yan aliyê xêrê de yan bêguman xêr. Her aliyê xêrê. Xêr bêguman ma. Yani bibêjin wekin Na behwaya me de îzatî bêje em bêjin xêr û şer de destê destê Tawusî Melek de. Xêr û şer. Ango çawa şer gelek bêjin û şer didê na şer disekinînê. Şer sekinî. Ne herê ku şer dewam bike yanî tadê bike li însan. Timî be însanê êzdî didê xêrê de. Yek ji xelatên Tawusî Xwedê ku dayê Tawusî Melek em bêjin ev toka. Toka toka ku em bêjin toka êzdî te. Agrover. Ew tok çi ye divê cawê spî pê çêkirina hîzar bê yan pembû bê. Divê pêsêra wê ne vekirî bê. Ne wek ana va. Na ne ne wek ew û divê di navbera laşê insan ve bê. Divê gover bê spî bê spî be go rengê aşîtiyê rengê paqijiyê. Ana ana bi rastî jî ana rengê spî Di êzdatî de gelek. Êzdatî de gelekî binavdar e yan binav û deng. Tê naskirin jî. Tê naskirin a. Sedem. Sebeb ew e û reng rengê aşîtiyê ye. Heman wextê jî rengê paqijiyê ye. Yanî tu dibînê ew em bêjin toka ku em li xwe dikin nuqtek lê xwe ew kê dizanî ku gema wî şexê divê tê paqij bike. Rengê aştiyê însanê însanê êzdî aştî dixwaze. Mamoste ne ji radestkirinê hatiye weka mesela bê teslîm û deraha. Niha meseleyê radestkirinê bi tir êzdatî ne ne eşq û şer û kuştin û talankirinê de. Bi hoyê me de îzet sebek heqê di qewlê me yê pîroz de dibêjê. Bêje ev dinya dinyayeke pir rengîn e. Yê tijî ye ji qewm û mezheb û dîna, her qewmek ku bi zayekî xwedayê xwe dihebîne. Îyo ti pirsgirêka min e ku însanekî din bi awayekî din, rengekî, bi şêwazekî ji bilî şêwazê ku ez xwedayê xwe dihebînim ew xwedayê xwe bihebîne. Ev ne pirsgirêka cem in. Lê weke bêje pejirandin heye carî. Yanî ne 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 îyo rêzgirtina însan yanî li ser me ferz em bêjin na ev yek sebeqekê ji qewlê me yî pîroz e. Em êzdî em bêjin me îman ji qewl e. Dextê me got îman ji qewl e divê em pêk bînin. Yo nabê ez vî qewlî bêjim li behoya bi oleke dînewê. Yan ez te'dekê li olekî di bikim ez bêjim çima tu ne wek min mihebeta Xwedê kî yan Xwedê diparêzê. Ev cem êzdatiyê de ev tiştê halo cem me dernakevê. Rengê spî jî me got tok tok rengê spî ya yanî paqijiyê dê nîşan kir. Çima pêsiya got niha belkî te gelek temaşevana jî gelek dîtiye. Însanê êzdî em bijin kiras ango gelabî yê ku pêserayê vekî bî li xwe nake. Divê girover bê. Girover jî tê wateya li ser soza xwe mayîn wek êzîdî û berdewamiya li ser soza xwe bîn, berdewamiya ku mihebeta Xwedê û Tawusî Melekê bike. Ango bi erebî em bêjin el-istimrarî wel-beqa ala el-ehd. Û bimînin li ser soza xwe ku û ser gelek cara gotinên me dibêjin me êzîdiye serê xwe da û sirê xwe neda. Belê. Ango ola xwe nehatin guhertin be ku ola êzî dema ku tê guhertin bijin ji olê derketiye. Mamosta Nesîm bi rastî dema me belkî xulekek do mabin ya nemabin jî yek û nîv belkî mabê. Em hinekî ser wilo ser ser rewşa siyasî biaxivin. Belê. Yani di van guhertinên çêbû bi taybet li Rojavayê Kurdistanê û li seranserî Sûrî bi giştî gerek û bizavek siyasî heye bo kûrhatina li ser gelê Kurd destûra Sûriyê de wek Êzîdî wek olekî wek em bêjin ku ti carî di dirêjahiya hikûmetên Sûrî de navê Êzîdayetiyê nehatiye dayîn. Rast. Weke ku biçe navê Kurdan nehatiye dayîn, navê Êzîdiya jî nehatiye dayîn. Lê weke ana geftûgo danûstandin belkî weke dibêjî tiştekî wisa çêbe ku navê Kurdan di destûra Sûrî de were çespandin. Weke niha di baweriya de wisa wê ola Êzidayetî ji rola êvêkê de hebe wê lê mikurhatinek çêbibe di baweriya de rola Ewropa di vê yekê de hebe. Niha di Kongreya Netewî Kurdî de jî yek ji bindên sereke û danpêdanek bi ola Êzidî bê kirin. Rastî jî ev cara yekemîn e di ola Êzidî de ev tiştekî wilo çêbû. Xelek pir giring bû. Gelekî giring bû rastî jî. Êzatî de me tu cayî siyaset neketê nav êzatî de. Ola êzatî tê naskirin oleka xwezayî oleka çanda xwe. Kesayet insan ve mirovahiyê ve. Mirovatiyê ve êzatî ve niha wextê ez bêjim ez siyasetmedarekî êzdî me tiştekî nabe nabe cem êzdatiyê. Em bêjin em bêjin êzdayetiya siyasî li bawa tune. Tune ebed yanî nayê qebûlkirin jî. Yanî bi rastî jî lê gelek aliyê me siyasî yê me Kurdî bi rastî jî piştgirî didin ku nû ola Êzdî bê naskirin em mafê xwe yî olî bistînin. Belê. Ne siyasî. Lê wek wek şepêlek olî ne siyasî. Aha bêguman. Çi şaştî ku çê bû ku bû siyasî İslamî islam. Gelek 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 hewldan yanî mixabin hinî me Êzdî jî hebûn. Timî dixwestin ola Êzdî bikin wek Partiyeke siyasî ev tadê li min dike fêdê li min nake ola Êzdî. Tadê bêhtir li olê dike. Olê dike olê winda dike yanî. Lê partînê me yê dinî siyasî bi rastî jî hene bi taybet jî ê ku li kongre derketin gotin ku divê ola Êzdî wek ol bê naskirin. Rast. Ne wek partiyeke siyasî ne wek îtîcaheke siyasî bê naskirin. Ev ev gelekî giring e ku em fesil bikin navbera wek Ol bê naskirin wek partiyek siyasî wek oleke siyasî bê naskirin ev mişkile ye. Hêviyê me gelek hene bi rastî jî. Îro rola Ewropa jî em bêjin giştî jî tevgera Kurdî giştî jî gelek hêdî ketin wê ferqê ku hêdî oleka me Kurdî oleka me sereke ye ku li Mezopotamyê li erdê Kurdistanê divê bê û a resen. Û yeke resene jî gelek yani wî şexî dema ku bi ola êzdî neyê naskirin belê ji xwe reseniya reseniya kurda bi ola êzdayetî ve hatiye girêdan û ola zerdeştî ve. Rola Ewropa jî bi rastî jî îro êzîdî êzîdî insanê êzdî em bêjin yan mirovê êzdî yan civaka êzdî gihaya asteke gelekî birin bilind ji bahweriyê Derî nav welatê Ewropa. Nav welatê Ewropa hêdî ew jî ketiye wê ferqê dema ku Ku ola Êzdî neyê danpêdan, neyê naskirin, neyê îtîrafkirin wî çaxî ew jî hebûna wan jî li wê dê nine. Çawa me got li vê dê dema ola me nehat û danpêdan nehat û naskirin em koçberî Ewropa bûn. Li wê dê jî eynî got got ti mafê wan î olî nebe, ti mafê wan î çandî wek Êzîdî nebe ti tişkî ji wan re namîne. Ti jî tê wek wek layenekî siyasî bê demekê wextê te hebe demekê wê namîne ti jî tê hêdî tune bibe tê winda bibe. Belê mamosta Nesîm bi rastî bernameya me bi dawî bû. Ez gelek spasiya dikim û gelekî dilxweş bûm bi rastî bi hatina te û beşdariya te di vê xelekê de. Gelek spas ez jî kêfxweş bûm. Yanî oleke kevnar belkî me di vê demê kurte me nikayîbû em bidin naskirin lê mijarnî taybet hebûn. Tê sozekî dê me ku em xeleke dî çêk li ser bisolociya rola bisolociya. Ev tiştekî sereke ya. Gelek spas ez jî kêfxweş bûm ku ez cara duyemîn bi we re ma. Ez mêvanê Rojava TV me. Gelek spas. Belê. Belê temaşevanên Televizyona Rojava vî hawayê min dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din belê ta parçekî din ji vê bernameyê em ê bernameyeke dî taybet li ser vê solûca di ola Êzidayetî de em ê çêbikin heta hinga nivînên xêr û xweşiyê de.